Partiya Dadûgeşa Pêdanê AKP aşkere dike ku ew rêgir nabin li beramber beşdarbûna aliyekê sêyem di proseya aştî û çareseriyê de. Parlamenterê AKP Yasîn Aktay dibêje eger ji bo çareseriyê pêwîstî bi aliyekî sêyem hebe, bila hikûmeta Herêma Kurdistanê veke navbenkar di proseyê de ciyê xwe bigire. Silahla biz girebilecekse Sayın Barzani girsin, bir şeyler yapsın. O bizim dostumuzdur, biz onun dostuyuz. Em beşdarbûna aliyekî sêyem di proseya çareseriyê de weke müdaxelekirina karên navxeyî yên Tirkiyeyê nabînin. Dibe ku aliyekî sêyem daxil bibe. Lê ya girîng ew e ku divê di sêrê de rêxistin dev ji çekan berde. Dû re em kanin biaxivin. Bila Birêz Mesûd Barzanî bibe alîkar. Bawariya me bi wî heye. Ew ji bo Kurdan tiştê baş difikire. Tüm taraflar aleyhine. Yani hiç zannetmeyin ki Kürtlerin lehine herhangi bir şey yapıyor orada. Opozisyona serekeya Tirkiyan ku CHP ji serbejdarbûna aliyekê sêyem di proseya çareseriyê de ji hikûmetê cudatir difikire. CHP dibêje Amerîka dixwaze bibe navbenkar, lê Amerîka bi xwe sedema arîşeyan e. Ji ber vê yekê nikare tiştekî bike. Yani Amerika bu sürece istediği anda dahil olabilir. Amerika li Sûriye piştgiriya PYD dike û xwedî bernameyekî ye. Ji ber vê ez bawer nakim ku Amerika ji bo Tirkiye tiştekî baş bifikire. Ji xwe ev mesela Amerika û hêzên emperyalîst serxistiye û li serê me kiriye bela. Lê divê em bi hêzên navxweyî ra danûstandinan bikin. Vayê HDP heye. Eger dixwazin bil HDP re biaxivin. Artık Türkiye'nin sorunu değil, uluslararası bir sorun. New adversaries. Herî davê rayedarên Amerîkî daxwaza zindîkirina proseya çareserî û sekinandina şerê li Bakurê Kurdistanê kiribûn. Koma civakên Kurdistanê kecekê jî li ser daxuyaniyên Amerîkayê eşkere kiribû ku ew amade ne bi navbenkariya Amerîkayê dest bi danûstandinan bikin. Di proseya aştî û çareseriyê de aliyê sêyem her gav bûye ciyê nîqaşan. Diyare ku hikûmeta Tirkiye dixwaze aliyekî sêyem jî beşdarî proseya çareseriyê bibe. Lê belê hikûmet dibêje li şûna Amerîkayê. Bila hikûmeta Herêma Kurdistanê û serokê vê Mesûd Barzanî zêdetir xwedanê erkê be ed vê proseyê de. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.